Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Bernama me de edeb û exlaqê Îslamê de ye. Em di vê de jî hatine ser ku wexta meriv dua bike, wexta meriv dua bike, meriv bi şeklekî qet'î dua bike. Yanî meriv nebê meriv bê ya Rabbî tu filan tiştî bidî min. Meriv nebê ya Rabbî ku tu bixwazî bide min. Meriv nebê ya Rabbî filan tiştî bide min înşeallah. Meriv bê ya Rabbî tu filan tiştî bide meriv kelîma înşeallah pê nexe. Babu liyazim duae fe inna Allah la mukrihe lehu. Wexta meriv dua kir, meriv bi ezim dua bike, bi şeklekî qet'î bi ezim dua bike. Çunku kesî ku haşa karibe zorê li Xwedê bike tune ye. An Enesin ji Hezretê Enes hatiye rîwayetkirin, qala qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bê Resulullah wiha gotiye, Îza daa ehedukum felyazim fid-duai. Wexta ku we dua kir, duayê xwe bi şeklekî ezm, yanî bi şeklekî qet'î duayê xwe bikin. Ve la yequl Allahumme in şi'te fe'tinî. Nebêjin ya Rabbî ku tu bixwazî filan tiştî bide min. Meriv bê ya Rabbî filan tiştî bide min. Meriv kelîma ku tu bixwazî pê nexe. Lewra Xwedê Teala ji xwe ku nexwaze naxwaze kesî haşa karibe zorê li Xwedê bike tune ye. Ji ber wê meriv kelîma ku tu bixwazî pê nexe meriv bê ya Rabbî filan tiştî bidem, ya Rabbî filan tiştî bidem, ya Rabbî filan tiştî bidem çi dilê meriv re derbas be meriv ji Xwedê Teala bixwaze. Fe inne Allahe la mustekrihe lehu çunku yekî ku karibe haşa Xwedê zorê li Xwedê bike ve tiştekî bi zor bi Xwedê bide kirin haşa tune zaten wexta Xwedê Teala bide ji xwe bi kêfa xwe dide. Ev jî ji edeba dua ye. Yanî exlaq edeba dua wexta meriv dua bike meriv bibêje ya Rabbî filan tiştê filan tiştê filan tiştê bide min. Meriv kelîma înşeallah veya xud kelîma ku tu bixwazî meriv pê nexe. Babu ref'ul eydî fi duaî. Mesela yek jî ev e ji edeba dua wexta meriv dua bike meriv destê xwe bilind dike. Ey wexta meriv dua dike meriv vî şeklî destê xwe bi xwe bilind bike. An Ebî Nuaym ji Eba Nuaym hatiye rîwayetkirin an an Eba Nuaym ve huwe Wehbun. Eba Nuaym navekî wî jî Wehb e. Qale re'eytu İbn Umar dibê min ji İbn Umar dibê min dî ku İbn Umar ve İbn Zübeyr İbn Zübeyr yanî kurê Hezretê Umar Abdullah û kurê Hezretê Zübeyr jî navê wî jî Abdullah e min dî dua dikirin yed'uwanî dua dikirin yudîranî bi raheteynî alel wechî Yudîranî birraheteynî alel wechî. Vî şeklî wilo destê xwe di rûyê xwe de didan. Piştî diayê xwe qedandin, pêşî wiha dihat yan diat kirin destê xwe bilind kiribûn. Piştî ku diayê xwe qedan wilo destê xwe di rûyê xwe de didan. Demek yek ji edeba dua ev e. Hem meriv destê xwe bilind dike, Him jî wexta ku meriv diayê xwe qeda, meriv destê amîn bêje, destê xwe di rûyê xwe de bide. An Ebî Hureyre ji Eba Hureyre hatiye rîwayet kirin. Qale qedîme Tufeyl bin Amr Dûsî. Tufeylê kurê Amrê Dûsî navê sehabekî ye. Hate ba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qedîme yanî mana hat ala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem feqale ya Resulallah enne dewsen qed asat ve ebed. Demekî çûbû İslam ji qewmê xwe re digot. Dînê Xwedê Teala İslam ji miletê xwe re ji qewmê xwe re digot. Demek qewmê wî îman neanîne, isyanî kirine. Û meni' bûne yanî îman qebûl nekirine. Îdî wî jî hat şikayeta wan ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem re dike. Fed'ullah aleyha ya Resulullah ez dixwazim tu li qewmê min beddua bikî. Yanî nifir bikî. Tu li qewmê me li dûsiya tu nifira bikî. Ku Xwedê wa bihelakî. Festaqbala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Resulullah berê xwe da qîblê ve rafa'a yedeyhi destê xwe bilind kir. Wilo fezanne nasu ennehu yed'u aleyhim. Ê dora Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanê li dora wî zan kirin ku wê Resulullah nifiral dûsiya bike. Feqale Allahümme ehdî dûsa. Ema pêxemberê me nifir nekir, pêxemberê me ji wan re dua kir. Got ya Rabbî tu dûsiya hidayet bikî. We'tî bîhim tu wa bînî ba min. Wî şeklê hene yanî pêxemberê me zû bi zû nifir li insana nedikirin. Muşrîk jî bana, kafir jî bana, çiqa eziyet jî ew bikirana pêxemberê me zû bi zû nifir nedikir. Ji ber vê nakê yanî çunku pêxemberê me pêxemberê şefqet û merhemetê ye. Xwedê Teala di Qur'anê de jî beyan kiriye we ma erselnake illa rehmete lil alemîn me te ji alemê re rehmet bi rehmetîtî me te şandiye me te kiriye rehmet ji alemê re. Ji ber vê pêxemberê me zû bi zû nifir li qewmê xwe, li insana, li miletê xwe yaxud li Dijminê Îslamê bûna jî zû bi zû nifir li wan nedikir. Ekser pêxemberê me ji wan re dua dikir, digot ya Rebî dua hîdayetê ji wan re dikir, ya Rebî tu wan islah bikî, wan hîdayet bikî, wan bînî dînê xwe yê heq. En Aîşe radiyallahu anha ji diya me Aîşe tê rîwayetkirin Xwedê radîbûna xwe lê ke enneha ra'etin nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Dibê yanî diya me Ayşe Resulullah dît yed'u rafi'an yedeyhî dua dikir û li wexta dua dikir jî destê xwe bilind dikir bi wî şeklî destê xwe bilind dikir û dua dikir yeqûlu halo digo Allahümme innema ene beşerun yanî digo digo ya Rabbî ez însan im ez jî ez beşer im. Fela tuaqibnî min ceza neke. Ceza ceza nede min. Ez jî însan im dibe ku yanî tiştine ku ne li gorî maqamê pêxemberiyê ne li gorî vî maqamê ku ez tê de me tiştin ji min çêbin ya Rabbî tu min ceza nekî. Eyyuma raculin minel mu'minîne azeytuhu ew şetemtuhu fela tuaqibnî fîhî. Eger min yanî heqaret li hineka kiribe yan eziyet dabe hinek sehabiyê xwe însanê dora xwe ya Rabbî bi sebeb wê tu min ceza nekî tu wan yanî tu wa tiştê ku ji min çêbûyî ku ne muwafiqê vî maqamî ye ya Rabbî te efû kî. Te dî pêxemberê me guneh nedikirin, guneh ji pêxemberê me çênebûne. Ama carna hinek tişt ne ku ne muwafiqê wî meqamî, wî meqamê nubûwetê, wî meqamê ku lê ye, carna belkî hinek tişt ne muwafiqê wî meqamî bin, ji pêxemberê me çêbûbin. Ew tiştê wisa jî pêxember hem Xwedê Teala wî îqaz kiriye, gotiye ev tiştê ha ne munasibê te ne. Ne muwafiqê meqamê te ne, wî îqaz kiriye, şiyar kiriye li ser wê nuqtê. Ew şaşiya ku ewk bûye mesele rast kiriye û ji alîkî ve jî Xwedê Teala mesele ew tiştê ku jê çêbûyî jî efû kiriye. Îdî vî şeklê hanekê yanî em vê ji xwe re bikin exlaq yanî em zû bi zû em nifira li insana nekin. Ha yani aqrebê me bên ya wekî dî bin yani însan qismî meriv zû bi zû nifra neke meriv di ekser diha islahê bike. Ew diha münasibe diha qence. An Enesin ji Hezretî Enes hatê rîwayet kirin binî Malikin qale kane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeteawwedu yequlu. Pêxemberê me teawuz dikir yanî Xweda vê te bin hîmaya Xwedê wiha digo Allahümme innî e'ûzû digo Allahümme innî e'ûzû bîke minel keselî. Got ya Rebî ez hifza xwe bi te dikim ji sistayiyê. Yanî tu min ji sistayiyê muhafaza bikî. Yanî wilo tembelî û sistayî û ew ki li min nebe hakim. Lewra tembelî û sistayî meriv ji dinya, xêra dinya û axiretê meriv mehrûm dike. We'ûdû bîke minel cubnî, ya Rabbî tu hifza min ji tirsê jî bikî, ez ne însanekî bizdonek, tirsonek bim. Ti yanî ti ti cesaretê bavêjî qelbê min ez însankî cesûr bim ne însanekî tirsonek bim. Lewra însanê tirsonek ne ji dinyayê re dibe ne ji axiretê re dibin. Wa eûzû bîke minel heremî ya Rebî ti min ji îxtiyariyê jî muhafaze bikî îxtiyariya zêde. Pîrbûn, îxtiyariya zêde ya Rebî tu min ji wê jî muhafaza bikî, lewra meriv zêde îxtiyar bibe, bikeve nava dest û mesela linga de, nav ciya de, dibe sebebê ku însanê der û dorê meriv ji meriv adiz dibin. Bi wî şeklê hanêkê ya Rebî tu min nekî bar li ser milê însana, tu min negînî wê îxtiyariya ku ez bibim bar li ser însanê der û dorê, yanî însanê der û dorê xwe. Ve eûzû bîke minel buxlî, ya Rebî tu hifza min ji bexîltiyê jî bikî. Bexîltî yanî ev timayî, timayiya zêde ku li ser qelbê însan dibe hakim, însan nikare xêra bike, xêrata bike, nikare alîkariya feqîr û fuqara bike. Wilo ew aşirî timayî jî ew jî ne layîqê misilmana ye. Ji ber wê pêxemberê me gotiye ya Rebî tu min muhafaza bikî ji wê timayiya zêde a ji ê qismî timayî belkî di qelb her kesî re hebe. Ema timayiya zêde ku be mani'ê xêr û xêrat a, a ew ya pêxemberê me hifza xwe jê kiriye got ya Rebî tu min jê muhafaza bikî. Ey bi hedîsê em dibêjin jî vana sehîh in, Muslum Buxarî ne, vana yanî şek şubhe di seheta wan de tune ye. An Ebî Hureyre ji Eba Hureyre hatiye rîwayet kirin, an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jî ji Resulullah rîwayet kiriye, qale Resulullah gotiye, qale Allahu azze ve celle. Pêxemberê me jî gotiye Xweda wiha gotiye. Gotiye ene inde zannî ebdî bî, el cem zanna ebdê xwe me bi min. Yanî ebdê min çi zannê ji min bike, ji çi hêviyê ji min bike ez ê wilo pê re muamele bikim. We ene me'ehu îza de'anî wexta ku min dê ku heta dua bike ez pê re me. Ji ber vê nakê meriv zanna qenciyê daîm ji Xwedê bike bê meriv zanna efwê, zanna keremê, meriv duak jî kir meriv wilo di qelbê xwe re derbas ke ku mutlaqa wê ev dua min Rebbê min wê vê dua min qebûl ke. Wilo bi wê zanna ku meriv ewk bike ku wê Rebbê min qebûl ke, ne ku meriv bêje wila ez dikim jî boş e, bêfeyde ye, ji xwe zanim qebûl nabe. Bi wî şeklî ne baş e. Wexta meriv bê ji xwe zanim qebûl nabe, ew dua meriv qebûl nabe. Lê wexta meriv omîd û hêviya qebûlê bike ku wê Xwedê Teala vê dua min qebûl ke, Xwedê gotiye ê ku hêviya qenciyê ji min bike ez ê qenciyê bidimê. Ê ku hêviya ku ez ê duayê wî qebûl kim ji min bike, ez ê duayê wî qebûl kim. Ê hêvî bike ku ez qebûl nakim, ez duayê wî qebûl nakim. Bi wî şeklê meriv daîm zanna qenciyê bike, Xwedê jî wê muamela qenciyê bi meriv re bike û meriv heta dua bike Xweda bi meriv re ye. Ji ber wê em jî ji xwe re fire fire ji xwe re her daîmî dua bikin. Em ji xwe re daîmî bira hema dua di devê me de bin, Ya Rebî filan tiştî bide min, Ya Rebî filan tiştî bide min, Ya Rebî zarokê min islah bike, bêxe riya xwe de, nehêle bikevine riya şaş, Ya Rebî rizqê me û zarokê me firekî, Ya Rebî seadeta dinya û axiretê bidî me, Ya Rebî tu me şerê zalima muhafaze kî. A meriv ji xwe re dua bike û dua bike û dua bike. Çi qa meriv dua bike û meriv da omûda qebûlê bike, wê Xwedê hem duayê meriv qebûl ke, hem jî Xwedê Teala hevalê merive bi meriv re ye. Wexta Xwedê bi meriv re be tik afat û bela û musîbet nayêne serê meriv. Ev jî sehîh e, ji Muslum Buxarî hatine rîwayetkirin ev hedîsê ku em dibêjin. Babu Seyyidul Îstîgfarî. Ji îstîgfara wexta meriv taleba efwa gunehê xwe dike û meriv dî di nav wan de mezinê dia, efendiyê dia, mezinê dia, mezinê îstîgfara kîjan e? Gelek tabîrê ew kê hene. Gelek diayê ku meriv taleba efwa gunhê xwe dike hene. Gelek duayê mesûr jî hene. Gelek ê ku meriv jî ji xwe re ew dike ya Rebî di gunhê me efû kî me hene. Dî ji nav va duaya ya mezinê tevê dua a ku meriv dixwaze ku Xwedê gunhê meriv efû ke. An Şeddad bin Ewsin Şeddadê kurê Ews hatiye rîwayetkirin. Ew jî An Nebî sallallahu aleyhi ve sellem ewî ji Resulullah rîwayet kiriye qale gotiye Seyyidul îstîxfarî mezinê îstîxfara ê ku meriv taleba efûkirina gunhê xwe ji Xwedê dike yanî mezinê wa dua Allahümme ente Rabbî meriv bi ya Rabbî tu Rabbê min î La îlahe illa ente ji te pê ve îlah tune ne ê ku meriv ji wan re bi heqî îbadet bike ji te pê ve tune ne. Xeleqtenî te ez xuliqandime. Ne kesî dî te ez xuliqandime. We ene ebduke ez ebdê te me, ez emrê te de me. We ene ala ehdike we we'dike ez li ser ehd û soza ku min bi te re dayî. Yanî wexta min gotiye eşhedû en la îlahe illallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah ku min gotiye min soz e we'de ye ez ji te pê ve îbadetê kesî nakim, ji te pê ve kesî layiqê îbadet tine ye, ez li ser vê soza xwe me. Ez ji vê soza xwe nayême xwarê mestata'tu muddê ku ez kar bim. Heta ji quwetan bê zê li ser vê soza xwe bimînim. Ez ji te pê ve ya Rebî îbadet, îtaet ji kesî re nakim bê emrê te. Ebû'u leke bi ni'metike ez ni'metê te ku tu li min kirine ez qebûl dikim. Ez î'tîraf dikim te gelek ni'met li min kirine. Ve ebû'u leke bi zenbî ez vê jî qebûl dikim ya Rebî min gelek bêemriya te kiriye. Fexfir lî van gunhê ku min kirî bêemriya te yî ku min kirî ya Rebî tu ji min efû kî, bixefirînî, veşêrî, perde bikî, tu min nehetikînî di nav insana de. Fe innehu la yexfiru zunûbe illa ente. Lewra ê ku guneha efû dike ji te pê ve tune. Ê ku kare guneha veşêre, guneha perde bike, guneha efû ke, paqij bike, ji te pê ve kes tune ye. Eûzû bîke min şerrî ma sena'tu. Tiştê ku min kirî, ev tiştê xerabî û neqenciyê ku min kirî ya Rebî ez bi te hifza xwe dikim ji wan şerra ji wan neqenciya. Xwezî min nekiribana ya Rebî tu min careke dî nexî wan guneha de tu min muhafaze bikî. Û tu min ji wan guneha muhafaze bikî yanî tu min bi sebeb wan ceza nekî. Îza qale hîne yumsî wexta lê bû êvar însanek hal û bêje, femate û di wê şeva xwe de wefat bike bimire, dexelel cenne. Wê ew însan mutlaqa here cennetê. Ew kane min ehlil cennetî yaxud ew însan wê ji ehlê cennetê be. Di vir de rawî tereddud kiriye eceba Resulullah got ji ehlê cennetê ye Weya xwe te Resulullah got ew ê daxilî cennetê bibe. Tebî ew kê de ferq nake. Di nihayetê de ferq nake. Ve îza qale hîne yusbihu wexta insanek lê be sibe û piştî li mêja xwe yî sibê vê dua hanê bike femate û di wê roja xwe de bimire min yewmihî mislehu ew jî wilo Ya Resulullah gotî ew ê daxilî cennetê be ya jî Resulullah gotî ew însan ji ehlê cennetê ye. Vî şeklê hanêkê en Ebî Burde ji Eba Burde hatiye rîwayet kirinê ji Eba Burde hatiye rîwayet kirinê Semî'tu li Exerre Dibê min ji Exer bihîstiye ew jî şexseke zateke sehabe ye, Reculun min Cuheyne şexsekî ji qebîla Cuheyniya bû, yuhedîthu Abdullah bin Umer bi Abdullahê kurê Umer re xeber dida, qale semî'tu Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem dibê min ji Resulullah bihîst, yeqûlu Resulullah bi vî şeklî digot, Tûbû îlallahî tobe bikin bal Xwedê ve. Yanî daîma li Xwedê vegerin. Çunku daîma em bi guneha filana meşgûl in. Daîma meriv tobe bike bi ya Rabbî min tobe ye ez vegerime îtaeta te. Fe innî etûbû îleyhî kulle yewmin mî'ete merre. Pêxemberê me gotiye ez rojê sed cara tobe dikim. Yanî sed car ez dibê ya Rabbî min tobe ye ez vegerime îtaeta te. Ya Rabbî ez vegerime îtaeta te min tobe ye. Xwezî tiştê ku ji min çêbûyî min ji min ê ne muwafiqê vî meqamî xwezî ji min çênebûna, xwezî min nekirana. Bi vî şeklê hanê pêxemberê me tebî masûm bû, bêguneh bû, guneh nedikiri. En zêde tiştek jê çêbûbana cana ew meqamê ku lê ye hinek tişt cana ne muwafiqê wî meqamî li tebîetê beşeriyetê cana ji pêxemberê me çêbûbin. Tevî ku masûm jî bû Dî guneh nedikirin dîsa rojê 100 cara tobe dikir. Êdî em jî tevî ku evqa gunehê me hene û daîm guneh ji me çêdibên û em dikevine guneha de divê em zêdetir em tobe bikin û li Xwedê vegerin. Em bê ya Rabbî ez ji bêemriya te divegerim bi bal îtaeta te ve ya Rabbî min tobe ye ya Rabbî xwezîm nekirbana tiştê ku min kirî ji min çêbûyî xwezîm nekirbana ji îro pê ve ez nakim ya Rabbî. Bi tewfîqa te, bi alîkariya te ji îro pê ve ez guneha nakim, bêemriya te nakim. Bi vî şeklê hanêkê meriv ji xwe re tobe bike. An Ka'b binî Ucre, ji Ka'bê kurê Ucre hatiye rîwayetkirin, qale mueqîbatun la yexîbu qaîluhunne. Hinek dua, hinek zikir hene, wa zikira wexta meriv di pey limêjê xwe yî ferz re meriv bike, meriv naxisire. Ti carî Xwedê Teala meriv naxisirîne, Xwedê meriv ji xusranê, ji zererê muhafaze dike. Ew çi nev kelîme ev in, Subhanallahî welhemdulillahî we la îlahe illallah wellahu ekber. Subhanallah yanî Xweda ji temamê qusûra, ji temamê kêmayiya Xwedê Teala bê pak e, paqij e, munezzeh e. Welhemdulillahî Xwedê hemd tev qencî, şeref, hemd, sena tev ji Xwedê re ne. Yanî temamê wesfê qenciyê ê Xweda ne. Lewra qencî tev ji wî tê. Yanî wexta ew qenciyê nede, tewfîqa meriv ji a qenc re nede, kes nikare qenciyê bike. Wexta yek qenciyê bike bi alîkariya Xwedê qenciyê dike. Ji lewma ew qencî tev ji Xwedê tê. Ji bo wê wesfê qenciyê jî tevî wî ne. We la îlahe illallah jê pê ve îlah tine ji Allah pê ve ew zatê ku navê wî Allah e xaliqê me û ê kaînatê tevî ye. Ew zatek e ji wî pê ve layiqê îbadetê tine. Lewra Reb ê mezinê kaînatê ew e. Ê ku me û alem xuliqandiye ew e. Ji lewma heqê îbadet ku meriv ji wî re bike, heqê îtaetê Ew e ku meriv jê re bike, jê pê ve kesî layiqê îbadet, layiqê îtaetê tune ye. Wallahu Ekber Xweda ji her kesî, ji her tiştî mestir e. Rebbê kaînatê ji her kesî mestir e. Ji ber ku ji her kesî mestir e, meqamê wî, rutba wî bi her awayî ji ber ku ji her kesî mestir e, bi wî şeklê hanêkê meriv jî îtaet layiq e ku meriv ji wî re bike. Ev ya jî her yek ji van 100 carî ku meriv bêje vî şeklê hanêkê ev piştilmêjê xwe re ê ku vana bêje ti carî naxisire. Ji ber vê meriv Subhanallahî welhemdulillahî we la îlahe illallah wallahu ekber mi'ete merre yanî 100 carî. Rafa'ahu ibnu Ebî Uneyse ve Amr ibnu Qeys. Eva zatê hanê, ev hedîsa hanê gotine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye. Duaul exi bi zahril gaybi meriv bolo yek insan ki birayê meriv nelba meriv be û meriv ewk bike. Meriv jê re dua bike. عن عبد الله بن عمرو عبد الله كرة عمرو هاتي روايتك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أسرع الدعاء إجابة دعاء غائب لغائب. مثلا مسلمانك مسلمانك يكون كون البالية جيرة دعابك أو أن دعاك زو قبول دبا أو أو دعاء وقت مرجوي مسلماني ركر قبول دبا وبقاسي وي دعاء مرجوي كرج مرف رجي قبول دبا في شكل هانيكي yani wexta meriv bixwaze duak ji meriv re jî qebûl be meriv wê dua ji birakî xwe yê musulman re bike ne li hafa wî ne li balê li pişt wî ha ew dua wê ji wî re mutlaqa qebûl be eyn wek wê duayê ji meriv re jî qebûl be. Li vir bernama me qediye heta bernameke nû teva manetî Xwedê bin. Wesselamu aleykum rahmetullahi ve berekatuh.